Êvar baş bînerên hêja û xweş TV bînerên Badînan sat bînerên Êvara Badînan xweşhalîn careka dî em û hîn geştine pêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku Êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin em rabîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina hewên zor berêz ev rû em rabûyne mêvandariya mamostayê zor hêja Mamosta Nizar Remzî Mûsa, rêveberê koç û koçberan li Dihokê. Babetê me yê ev rû ke ane ya Xwedê tê girêdayî bitin bi rewş û jîn û jiyara wî xelkî ve ew ê ev rû ke qesta parêzgeha Dihokê kirî. Em destpêkê dê behsê hindê kin ka ev rêveberiye karê wê çi ye, çi bo vî xelkî diket ev xelkê tête parêzgeha Dihokê û qesta me diket. Heman dem de dihêynet nava em bêjin rihên babetê jî de dê be ku ew neçar bin li va kempa derkevin û biçin kar kin. Em dê behsê hindê jî keyin hatina penaber û awara çi bargiraniyek li dev xelkî çêkiriye yan ne, jîn û jiyara xelkî kar tê kirin lê kiriye yan ne. Dîmahiyê jî dê behsê hindê keyin ka me çawa xwe berhev kiriye bo hat. Û Herêma Kurdistanê. Belê. Destpêkê li sala 1991 koç û koçberan wek destek kar kiriye li ser babetê rewanê Kurdî. Hingî destek bû ne rêveberî bû. Belê. Li sala 2004 bûye rêveberî bi seref Hevlêrê ve. Li 2014 bûye nivîsîngeh li seref parêzgehê ve û her wisa li Wîzareta Navxwe li Hevlêrê ve. Belê. Olu gorê wezî da çê bûn pêşekiyê li ser rewanê Kurdî şûl dikir. Xwenkirş laye Bexda ve. Li dîf alûgorê çêbûn li cîhanê û ev şerê çêbû û li dewroberê Kurdistanê û Iraqê me du texê û cînê dijî bi xwe vegirtin ew jî aware ne û penaber. Aware ke? Aware ew kes e ew ê sinûrê xwe derdikevîtin ji parêz mezin hatin hemî hemî akincî bûn li parêzgeha Dûkê û hindekê ji xwe jî hatin akincîkirin li Erbîlê û Silêmaniyê. Zor baş e. Cenabê te Belê. Te xwedî bênê penaber. Penaber ew kes e ev ê cihê xwe berde ji welatekî sinûrdar jî bî welatekî dî. Wekî Kurdên me yê Rojava li sala 2013 manga heşt ew bûn aware bûn rêka Fîşxabûr ew bû piştî Serok Mesûd Barzanî biryar da ku sinûr bêne vekirin. Pêşbînî hatine kirin dê 5000 kes ji rexê Fîşxabûr derbas bin. Belê ji ew li gorî çêbûn yê li DAIŞ li menteqa Sûriyê nêzîkî 55 kesa sinûrdaş bûn bûne 55,000 di xîlalî 22 roja de hatine rewanekirin bo kempê li Duhokê û Erbîlê û Silêmaniyê. Serperiştiya rêxirawa UNHCR û rêxirawa nîvdewletî IOM. Zor baş. Yanî em bêjîn karê hewe ne piştî sala 2013 yan çardê dest pê kiriye. Karê hewe her li sala not û êkê dest pê kiriye ew jî ew kare ba ku wekî cenabê te gotî Kurdê me ew ê ku beref welatekî dî çûyî bi her egerekî bît ka şer bû çi bû vegeriya ve herêma Kurdistanê. Me boçî behsê vê kir çimku dibît gelek ji heval û biradera bêjin karê vê rêveberiyê çi bûye berî hatina DAIŞ û heta dawiyê. Mamosta, giringiya wê tu vê gavê dibînî çi daye? Yanî karekî mirovayînî ye tête kirin yan ev e ergek e yan jî ev e rêveberiyeke wekî her rêveberiyeka dî nav tomarkirinek û îmzayek û xidmeke û heta dawiyê. Nexêr, karekî însanî ye bi dereceyek. Derece du karekî emnî ye çimku bi xwe ve digirîtin hemû tex û cîna. Em ferq û cudayî nakin ev e he meselen biçîk e, mezin e. Wextê karesat û kewdan çêdibin, xelka waret bît hemî yê baş û xirab. Ew têne tescîlkirin dev me, em dîvçûnekî ser dikeyn, forma bû têde dagirtin û wek aware û penaber têde tomarkirin li dev me. Ev kare bi hemahengî li gel parêzgeha Dûkê têde kirin û gel rêxrawên UNê, UNHCR. Ew serederiyê gel diketin û têne tomarkirin ji layê me ve. Her çende hemî holîkorî têne dabeşkirin ji layê rêxrawa ve, bes ekterê herê serekî Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye û taybet parêzgeha Dûkê ye. Zor baş e mamosta. Yanî cenabê te hosa îşaretek dayê ku ev kese dema têtin ne hema dihêt û dê di kempekê ve akincî bît. Dîvçûn çawa dîv vî mirovî têne kirin ku ev mirov e? Belê mirovekî rast û dirist e, ev e bi her egerekê ji egera Aware bû yan em bêjîn penaber bû, mecbûr bû hatiye vêrê ku li vêrê daxwaza hindê biket akincîbûnê û jîn û jiyarê. Çawa dîvçûn têde kirin? Bele, her her bîdayetê meselen li dê besî sînaryo 2013 keyn li pêş wext sînaryo têne danan, têne dariştin li parêzgeha Dûkê, serpereştiya parêzgerê Dûkê. Ku reception center bêhne danan. Wekî senterek îstîqbalê ye. Têne danan hemû hingî gerixra û UNHCR her êk kesekî têdin forma bo tête dagirtin wek kes û wek xêzan. Li vêrê tête diyar kirin yanî koma ku pisyarê jî tête kirin koşkî ve hatiye çi document gelin çimku exlebe ji bo wextê revin belê gerekê meselen îqtisadî bîtin emnî bîtin hindek document gel nînin. Ew kesê muqabilê pê dikin ji layê koç û koçbera ve, ji layê rêxrawê ve hindek kesê xwedan şiyan û şarezeka boş heye dîvçûnekê ser dikin û fona bo têde dagirtin. Zor baş. Û dabeşkirina ser kempa têde ser wî esasî de kirin exlebe ji wa hindek xêzandar in, mirovê teyn. Dê em dibêjin dê behsê her penabera û awara keyn çunku li sinorê parêzgeha Duhokê rêje hewa mezin 70 sadeya kuncî bûne li Duhokê. Ew jî ji ber çi eger bûye? Ji ber egerê sinorê parêzgeha Duhokê gelekê nêzîk e bo Sûriya, gelekê nêzîk e bo bajarê Mîsil. Her wesa serederiya hera gelek li gel hatiye kirin çunku eger ev ê hatîn bû katekê neyê dirêjxawên eger bêjin Demkî ye ev e. Bele. Ew hez dike nêzîktirîn cih bîtin eger weza çêbû ve bizivrin ve cihê xwe. Ber hindê exlebe hatine ew kincîkî li parêzgeha Duhokê. Li 2013 wextê ew dî çêbû manga heşt xelkê me yê Kurdê me yê Sûriyê hatibûye vî rexî. Akincî bûn li kampa Dumîs êk. Ser çi eger me berî nûke kampeka hebû kampa Kurdê me yê Rojava bû li Tixaniya ve bûn. Bi rêxirawa UNHCR teqrîben. Miqabilê bû bawerê me. Miqabilê jî hey û me li Dumîs jî hey. Zor can. Ne wekû Tixaniya ve belê belê li her du cihaya hey. Her du cihayê hey. Wekî komalgeh bû hatine çêkirin. Sewî esasî exlebî ji bo îlaqat gelê kebûn xizmanî gelê kebûn kampa Dumîsê kate danan. Li 2013 ew wecba hera zor hatî ku zêdetir ji rêza rêja 55 55 hezar kes derbas bûn. Kampa Dumî seviya esasî hate danan û hatine kincî kirin. Yani serederî li gel danûstandin ku kurê çi cih bîtin çawa bîtin dîf masleheta bajêr dûkê tê de danan her wesa kanê aya ev kese dê çawa şêt serederî li gel xwaza xwe ket eger aya ev Mudde dirêj bû. Nisbetî ku çend û dîreş nêzîkî bajêrî bû kirîna tişta, çend û dîre nêzîkî hidûdî ku tesîr lê nebîtin ji qesfê an jî ji kewdanê nexweş, ev hemî tişta têne dariştin ger rêxrawê nîvdewletî û parêzgeha Dûkê. Zor baş e. Mamosta yanî Me gotî taybet vê gavê ser du cîna karê tête kirin ê kêşwa aware yê dî penaber e. Ji layê serederî û harîkarî û teamul û heta dawiyê wekû rêveberî, wekû rêkxiraw û heta dîma evê ku digel hewe kar dikin. Çi cudahiye gel awarey û penaberî çawa serederî digel herduka tête kirin? Êkê aware bûy êkê dî penaber e. Herduk jî mirov in. Herduka jî heqê jiyanê hey, herduka jî dergehê Kurdistanê taybet yê vî bajêrî ye Qutay. Çawa serederî digel herduka tête kirin? Wek rêveberiya Koç û Koçber an nivîsîngeha Koç û Koçber an parêzgeha Duhokê Def me hîç cudahiyek nîne. Bes cudahî li kî ve heye? Alogorê hat nawa ku ev e penaber e an jî aware ye. Penaber bahra pitir serederî gel tê tekirin layê rêxirawa UNHCR, taybetmendiya penabera ve. Ev e sifetekê şer'î bo tê de danan ji layê vê ve û her wesa em jî formeka taybet bo digirîdin wek penaber. Wek aware, rêxirawa nîvdewletî AUM serederiya bara pitir ew gel diketin. Cêwazî bi nahiya mirovetî hîç cêwaziyek nayê kirin. Bes mîn te wêrê çawa dê îstîqbala wê tekin wek wergirtin çimku ew kesê aware dibîtin cudahiya wî xelkê Iraqê ye an jî xelkê menteqê ye. Tu tu neşê bû dokûmento çêkê meselen ew bêj dê telebo cinsiyê ke an telebo Yo wî pê çêbî telebo akincîbûnê ew jî yeke bên îqame ye, gel rêveberiya îqameyê tê de kar kirin, îqame bo tê de çêkin. Bes kesê penaber piştî borîna pênc sala her dewletekê jî sîstemê xwe yê hey. Ew heqê hey telebo cinsiyê biketin û telebo muafêt xwe yê wek muwatan bihête kirin. Her çende li sinûrê parêzgeha Dûkê nehatiye kirin çimku ev kese Berdewam hatin û çûnê dikin. Bo rexêdiyê avê çine wêrê şûlê xwe kor û borê xwe birêve dibin. Ciya ku dizivirin eve her çenda piçekê ya bi zehmet e hatin û çûna we bes û her tên û çin. Zor baş e. Cenabê te behsê hindî kir ku evê meselen li welatekê dî hatiye vêrê eve mueqqet e me yê kirîne kempa ve taybet li em bijîn evê kempa domîs êk eva kempa mezin ku vê gavê her keseke çîten bere niyasa ew kempe. Me gotî. Mueqet, demkî. Me bû çadirê danayê û heta dawiyê. Ser çi esas evî xelkî gelek a. Yani ez neşêm bêjim me te zor be bes gelek hene heke tu nava kolanê di kempê de biçî dê bînî avahî çêkirîne. Xanî çêkirîne. Kê destûr daye xaniyê çêket û ew kesê xanî çêket ew dê çawa sibahê qenaetê ket ku vegerî teve welatê xwe. Belê, eger eger serdana ku kempê bêne kirin, li dîf pîverê me yê yê Herêma Kurdistanê me heqê doyê ku akincî bin û li dîf rêveberiya eger dibêjin ya belediyata. Belediyet bêjtin do yani wez'ê wo xirab nebît nisbetî boranê û sarmayê û hereftina cûkê û wa tişta bi xwe dîwarekî bidanîtin. Bes eger tu biçî ameten sehkeyê bon nîne. Hemiyo bes dîwar in. Bes wek eger dibêjin do bête parastin ji cewî, germê û sariyê. Bes wek xalî nehatine çêkirin. Xanî nîne. Hemî ew in ku mîtrekê heta du mître bi xwe çêkin, pencerek tê de bîtin do bête parastin ji germê û sarmayê. Her wesa bû lafa av bê do neçe nav xîbetê de. Hîn hindek axiftina jê werdigirin mamosta ku belê wextî te ev dîware çêkir yan ev çar dîware te çêkirin sibahî Xwedê hez ket îşala welatê te aram bû tu dê vegerî ve tu bû me kêşê çênekeyî heta ser înana vî mewadî heta ser yan zehmeta te pêveberî û heta dawî yan heta ser milkiyeta vî erdî hîn tiştekî wisa belênekê em bêjîn tiştekê jê werdigirin. Bele. Nisbetî wextê tê te kincî kîn hel xîbetgehekî an her cihekî bo tê te şilûvekirin. Mafê te ev e, şûlê te ev e. Sinûrê te ji filan erdê heta filan erdê ye. Tu zêdetir neşê perê vî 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 barî de. Bo tê te gotin ku dê şê dîwarî ava key mîtrekê du mîtra naçî bihête hesabkirin. Ew vê pisyar diketin aya bo çî naçê bîtin? Çimku ew dibîte xaniyekê dirist wê gavê dê Heykele. Heykele. Dê bîte xêr mewzû û dê teleb û milkiyetê ketin. Ev tişta xirab bû têde şerh kirin û digotin û hemî pê agahdar in. Zor baş e. Mamosta eger cenabê te em dê wisa êkê kevê rayîn heke bû me pîçek hindek ronkirina bide ser kempa Domîs jîn û jiyarê li wêrê çawa e. Vê gavê wekû bajêrkekê lê hatiye heqîqet dema kesan seredana wêrê diket bînîtin hemî tişt lê hene û jîn û jiyar bi tiştekê zor yanî bi rêkeka zor normal bi rê ve çîtin. Çi wekir ku jîn û jiyar li vê kempê hosa bi rêk û pêkî yan em bîjin hosa normal bi rê ve çît. Tu zirkeyî hema taxeke ji taxên bajêrê Dihokê. Rast e. Rastî kampa Domîs ê ku du di li sinûrê parêzgeha Dihokê de û sinûrê li Kurdistanê û Iraqê de meztirîn kamp e. Piştî kampa Ordinê bîte kampeke meztirîn kamp. Serederiya li gel hatiye kirin û ev meşrûe û ev projeyên biçîk bo hatine destnîşan do karê xwe ya rojane bi rê ve bin û wek dexlek jî bo bêtin li xwe serf ketin. Rastî li parêzgeha Dûkê ku rêje hera zor akincî bûne li parêzgeha Dûkê serpereştiya parêzgarê Dûkê Doktor Ferhat Etrûşî bordekî mirovetî hate çêkirin. Ev bordê mirovetî çendîn dayre û dam û dezga bi xwe vedigirîtin wekî dayra kehrebê, dayra avê, dayra koç û koçbera. Her wesa li hindek rêkxirawên nîvdewletî muşarikin gel de bi rê ve bir nava kampa. Di amaje pindê dikem ku çend kamp me hene. Me sala 91 heta 2003 me şeş kampê teyn. Em bêne kampê dikevin. Heta 2003. Bele. Notoyekî heta 2003. Bele ji 2013 bo 2016 me 22 kamp hene. Yê cidîd. 22 kamp 18 kampê şwana yêt awaran e. Çorê şwana yêt penaberan e. Bele. Li dikevne kî ve? Kampê penabera dikevne li Qel'a Akrê, dikevne Guwêlan, dikevne Domîs êk û du. Yê te jî belavkirî ne li hemî parêzgeha li Şêxan û Akrê û Amêdiyê û Berdereşê têne dabeşkirin ew 18 kampê awara. Nûke jî ji dîf plana nî bû serederî gel kodonêt nî evê li Mîsil çêdibin û opozisyona bû rizgarkirina Mîsil. Pênc kempê dî li bin dest in. Êk kemp nûke ew ketiye Korî jî û kinciya teqrîben 2000 kes hatiye kirin Zêlkan e. Her wesa Zêlkan e ku dijî dêhte avadekin. Pênc kemp in bû wergirtina wan. Yanî rêja hera zor ya kampa li bajarê Duhokê seranserî Kurdistanê û seranserî Iraqê. Ev e jî digerê te ve ji heman giya hera baş ya parêzgeha Duhokê li gel. Rêxrawê nîvdewletî û daîrêt me'nî bi serpereştiya parêzgarê Duhokê û bordê mirovayetî. Zor baş. Mamosta cenabê te nabînîtin yanî xedrek li Duhokê hate kirin ed vêrê jî te dibît gelek biwarê de bes em her yek dê behsê biwarê xwe ke to roja ku bername li ser hindî bît. Hîn cenabê te dibîjtin hemahengiyeka zêde baş me digel rêkxirawên civakê medenî heye û bordê nîvdewletî. Zor baş e me hemahengî hebin bes ev hemahengiye nebûye barqursiyek jî heqîqet li ser xelkekî. Boçî dê zorbeya kempa li parêzgeha Dihokê bin? Boçî li Silêmaniyê jî hindek nabin? Boçî li Hewlêrê jî hindek nabin? Boçî li Helebçe jî hindek nabin û heta dawiyê boçî nahêne balavekirin? Wextê kesek em bêjin li bajêrekê tête bajêrekê dî ez bêjim ewî hind mişkîla hindê nîne ku nêzîkî bajêrê xwe bît ku heger hat û sibayî çareser bû da bişte ve. Xwe kî rêka du saet e mamosta. Du saet wextê tu hinde rêkê tey. Du saeta dê li ber bîte mişkîle ku li vêrê bişt Hewlêrê akincî bît. Ez bêjim ewî çi mişkîle nabin. Boçî hemî li Dihokê hatine akincî kirin? Wekî te amaje pê kirî. Bîdetê me gotî hemî hatine akincî kirin nêzîkî bajêrê tu nisbetî bajêrê Mîsilê nisbetî hidûdî. Li ev tişteyê hatiye kirin ev holûgoriyê hatine kirin ji ber akincî bûna û li cihê dîtir mesrefa li ser parêzgeha Duhokê mesrefa ser rêxistinên nîvdewletî bû neqilkirina wan. Ji ber hindê exlebî tu hatine akincîkî li parêzgeha Duhokê. Ku çend tesîr kiriye belê e. Eger rêjo eger dibêjin rêjo kesan li parêzgeha Duhokê bû nîva wa aware û penaber ekîdê tesîrê lê ketin. Tesîrê lê li kerebê ket, tesîrê lê li avê ket, tesîrê lê li beşê eger bêjin yê sihê ketin, yê yê kehrebê dê ketin ev hemû dê dê tesîr li ser ketin. Zîraetî dê te kirin, delî vêtkarî dê te kirin. Bes ku erkekê mirovaya niye û û exlebî ji wan jî kurdê me ye. Me serderî gelkî ye me ferq û cudahî jî navbeyna we de neke, navbeyna we û xelkê Duhokê. Û yo me pê çêbûyî n wek hikûmet, wek rêveberiya koç û koçber, wek bordê mirovetî li ser ev parêzgeha Duhokê ve me hingî şoya me xwesî deheq xwe de nêdekirin. Min vêtin rastî ez pitir vê xalê şilove bikim. Yanî ez nabêjim me serederiya digel kirî wekî xelkê Duhokê. Ez dibêjim baştir serederiya digel hatî kirin. Înca min vêtin ew xale bêne aşkirakirin. Mamosta Şilayê cenabê te ve tu wekû rêveberê koç û koçbera li Duhokê. Çi baştir e me serederî digel kirî? Yanî xelkekê bajêrê Duhokê ku me serederî hinde digel kiribît, ewî me hinde digel kiribît. Ez ê nimûneyekê bo cenabê te înim. Ev e me werzê zivistanê hat û xelkek çav li hindê ez sopê hilket û dinya sar e. Gaz nîne. Ev rûke penaberî û awarey gaz bû têde dabeşkirin. Ez bawerê me belaş yan heker pareyekê zor remzî jê bête wergirtin tenê bi hindê ku hest kir belê evî pareyek da heta ev bermîle yan du bermîlê di gazê belav kirîn. Boçî hîn wekû rêveberiyan em bijîn hemî dam û dezgayên menî vî biya vî de boçî nabêjin me pitir çavê xwe yê dayê bi delîl ev e. Bele. Ne ne ekîd. Wek em wek wek parêzgeha Dûkê ku serê gel barodoxekê mirovayetî me kirî Me ferq û cudahî nekiye nisbetî we û xelkê Duhokê. Bes me zêdetir ya bi we kar kirî, meselen dabîkirina sotemeniyê an jî delîvêtkarî li daxilî kampa de da hin tesîr li xelkê me neyte kirin. Nisbetî dabeşkirina gazê me Dana karebê bê pare dabeşkirina gazê, dana avê bê biha yan rastî heqet gelek karên dijî. Rast e. Me wesayê seh kiriye ew delîvêtkarî tu wa dest de heyn rêjewa gelek û kêm e. Zorbeyê wan bê kar in û desthilatê tu kêm in bi nisbetî kirîna vî sotemenî an jî mawadî. Her çend erzaq bo tête dabînkirin ji layê rêxirawa WFP û rêxirawa Xêrxwaziya Barzanî ev tişta bo xelkê me nîne. Her çende me hesa xwe ya erzaqê heyî ew seref Bexda ve. Ew jî ew ya xelkê dibînî. Em bele bes mewzuê we çi em bi serederiyê bo dikeyn em wesa dikeyn babetekî însanî ku desthilat û destê we kurtir e ji xelkê Duhokê ji ber hindê. Zor can e. Me bo çi ev pisyara cenabê te kir ku şiloveş layê cenabê te hebît, vêrê em bijîn pisyara beramber e hey. Dergehê gelek ji va penaber û awara bi qute, bijî çi bo te hatiye kirin, dibîse te tiştek bo me nehatiye kirin. Xala lawaziyê li kîrê ev mamosta Evroke cîhan hemî şahidê hindê ye ku pitir çavê xwe yê tête dan bo va penaber û awara hindê ku li hewlatiyê vî welatî bête kirin. Ferq nîne ser ser û serçava, gele bi xêra din ser ser û serçava û pitir bo hewe. Bes. Xala lawaziyê li kîrê wekî ku me gotî dergeyê her êkê bi qute û xwe êkê biyanî jî dergeyê wa bi qutî dê em bi riyekê kirê teyne niyasîn bo vî xelkî çi bû me nehatiye kirin û tenê em ê di înayê havê tîne bêrî. Rast e. Ke beşer, tebîetê beşerî wextê xwe dibînî zeîf dê goz daketin. Ev kese yê mutezerrir bû, yê yê hatiye êşandin, cihê xwe yê hêlay kesekî hatiye kuştin ji nav xêzana wî de, yê hatiye desteserkirin, yê hatiye derbederkirin ji layê çend egerekê tê siyasî yan jî yê emnî. Ew xwe dibînî zeîf û her çi bo bête kirin dê bînî tê kêm e. Mica ev e bîte degehekê gazindê her çend e bo çi bête kirin dê bêj tola çi bo min hatiye kirin. Yo bi serê me hatiye ez li kampa Domîz bûm li berberî nû kes berpirsê rêxirawa IOM bûm ya nîvdewletî bû mawê 5 sala me serderî gel penaber û awarat kir li kampa Domîz û kampê dî. Yani ya xwe hazir bûm me sopa bo înan. Sopa me înan tewzîye kirin jinkek hat gazdekirin got sopa min a xirab e. Zor gazdekirin û axaftinê neşirîn got new dikin min jî wek kes min gotê konê xirabiyê wê çi ye ew dikirin gazda xwe kire û sosa mucerred bes petîlk cêwê neyê diriz bû bes sinek bilind kir çêbû bo min dua kirin û bil bil muqabil nifîn kirin evê tewzet ketin gotî bes min zanî bo ku rêveberê vê rêxirawê kî ye min jî gotî ez im sopa xwe bir û çû. Mewzûê gaz dê her hebîtin beşer e. Beşereke yê şuurê diketin ku tehdayeke lê hatiye kirin. Yê hatî yê xwe hisêb ket wek cavekê kêmatî bûyî tête hisêbkirin yan jî xwe hisêb ket biyanî. Ne xelkê her çend exlebê ji xwe Kurdê me ye. Yê penaber bî jî an jî awareyê Mîsil û dewrê rex û dewr û berober. Wê ji ber hindê dê gaz zehre hebin. û her çende bû bêhte kirin jî di hende kes mîne nav de. Çimku her çende yanî li rêjewa zora mezin parêzgeha Duhokê bûye ev neşîn ew tiştê bû mesela xêzanekî bêhte kirin nefsî wî bû xêzaneke dî bêhte kirin. Ji ber destkurtiya me, ji ber nebûna parekê baş li rêxirawa ve, li destkurtiya her rêxirawa ve çimku li dîf raporta rêxirawa ICMPD Rêxirawa Nîvdewletî ya Koç ya ya pêşkeftin ku dibêjin rêja hera zor seranserî cîhanê penaber û aware lê bûyne li Iraqê bûye taybet awara ku rêja wê bûye 4 milyon û li dîv ev ev tiştê tê kirin li seranserî rizgarkirina Mîsal çê bît rêja wê bîte 5 milyon û 6 milyon û dibîte ya êkê li seranserî cîhanê ku li Iraqê Aware peyda bûyne. Ez dîma yek pisyarê dij cenabê te kem sebaret em bijîn kempa Domîz. Mamosta yanî ew di sala 2013 ev xelke li wêrî bî berî hingî jî ev xelke li wêrî bîtin û di bin çadirê ve hatine akinçî kirin. Jîn û jiyara û roj berdewam e yanî kabra heye dê jinê bo kurê xwe hîn tin û heta dîma hîn çi teamil digel wî dikin çi serederî çi pêdiviyê tu hîn dabîn dikin dema xêzan hosa berfirehtir li têt. Ew jî wekî xêzaneka dî dê serederî digel hête kirin yan dê mecbûr bîtin heret wê çadira bo hatiye destnîşankirin wê rê bi xwe meîşetê bi rê ve ber. Nexêr ne. Li her seranserî kempekê layê bordê mirovayetî ve, koç û koçberan ve û rêxirawa ve senterê teyên. Senterê tescîlkirinê, tomarkirinê, senterê teyên ka dê çawa teamil gel hête kirin nisbetî keysê tedrîbê ne, kesê keysê dabînkirina delîvê dikarî ne, Her wesa mustewsif û merkezê tibî bû danayîne, çendî medrese bû hatîne çêkirin û qest kenê ew xêzana tê pêk têtin dê hêtin eqd zewacekî bi xwe çêketin li cihetekê resmî li kempê de û ji xaricî kempê piştîngî teamil gel tête kirin wekî serok xêzan cihek bû tête destnîşan kirin xîbet bû tête danan. Her çende rêje roj bi rojê zêdetir ê çimkû wekincî bûna ji zêdetir du sala bûye hindek gozde dê hebin mesela nebûna xîbetê nebûna kelûpelê nav maliyê çimkû dibîte xêzaneka cidî divê bû bête dabînkirin. Dîv pê çêbûne dixwe wek bordê mirovetî û parêzgeha Dûkê koç û koçbera Me çi texsîr nekirîne. Her wesa rêxirabê UN-ê. Bes goze de her hebûyne. Babetê dabînkirina xîbetê. Va dîma tiştekê dî çêbû yanî xelkek û li vê koçberiyan vê penaberiyê jî nerawista pena bû hindek welatên dî bir û çû wan welata jîn û jiyarê bi rêve bedin. Eve di nava kempa jî de rûy da mamosta yanî di nava kempa de hebû kesek Penaber bît, li welatekî hat bît vêrê akincî bît yan aware bît, li bajêrekî hat bît vêrê akincî bît. Fêrî jî bêhna wî nehêt yan bînî jiyan li ber teng bû rabîtin qesta cihekî dî biket û çi li wa ciha tête kirin ew cihên ku ew lê çûy meselen çadire yan heta dîmayê cihê akincî bû. Bele. Nisbetî meselen dê bêjin li kampa Domîs ew bîdayetê 2013 qest kiriye hingî sehkê ol û gorê têde kirin li kampa Domîs de hindek bînin xedir lê têde kirin an jî got cê go zindê ye ew muhawele dike bi zivrî de ve. Çîta rexê diyê Sûriyê li wî rexî muhawele diket jê diketin rêkeka xêr resmî anî jî neya şer'î bû dewletê Elmanya, Kanada dîf alûgorê çi dibin di menteqê de û tot newegirtin gelekî dwayê tot newegirtin jî. Me senterekî dî heye li nuqta Fîşxabûr ku têne her kesekê zivrîtin forma bû tê de dagirtin ev e pirza xwe yê çûye wêrê her tiştekê çêbû em berpirs nînin jê. Forma bû tê de dagirtin û çît û wê rekê çin. Gelekê çûn yê zivr neve jî çimku taybetmendiyeka geleka cewazî heye li seranserî cîhanê li gel kampa Domîs. Me wesa serederiya gel kirî me hesêb kiriye ve Kurdê me ye ferqa wî li gel Kurdê menteqê nîne. Sinor yê bi hatiye danan bes Muwafiqat û cîhetê resmî agahdar diketin şêb derkevîtin. Me ez ê bêjim wekî kampa Erbet an jî kampê tevît li Akincî li rexê Lubnanê an jî li Urdunê hîç an jî li Tirkiya hîç destgiriyek nadenê biçin. Gelek çin bi navêrê Akincî dibin. Gelek pêşa ma bûne ku kampa Domîs hêle an jî Kurdistan hêle ye. Zor baş. Mamosta cenabê te behsê hindê kir ku hindek welata naçêbîtin rêk pê nahête dan ku li kempê derkevîtin. Da çend baş bîtin, heger li Herêma Kurdistanê me jî ev sinûre em bijîn yan ev biryare cêbecê kiribaya. Kesan naçê bîtin li kempê derkevî, çimku tu li cihekê hatî, metirsî li ser jiyana te bû. Vêrê em berpirsyarên te. Madem em xwarinê bo te peyda dikeyn, jîn û jiyara te peyda dikeyn, yanî bêtin heqet mirov jî bi hindek tiştên kêm razî bibîtin, çimku tu li welatê xwe yan bajêrê xwe hatî, ferq e di navbeyna Xaniyek te bît û jîn û jiyar û şûlê te bi rê ve biçî tu vêrê bêye bin çadirekê. Çend da baştir bît heker rêk li van kesa hat ba girtin tinê jîn û jiyar di nava vê kempê de ba heta ku Xwedê rêkekê vediket vegera bane ve cihê xwe. Em dê vê bersivê ji cenabê te wergirîn piştî em li navbirê vedigerîn. Bîneran gel me bin piştî navbirê timamiya êvara Badînan e. Mizgêniyek anî ji kompanya Amsterdam. Her hawelatiyekê mobayleka ji jorê Amsterdam B1 bikirît dê mobayleka dî S1 yan S2 wekû diyarî wergirît. Her mobaylek yan ekseswara te kil def me bihête kirîn dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyarî jî 20 mobayl ji marka Amsterdam B1. Trombêleka Keya Kares ya modêl 2016 ya xêzanî ye. Demê ji vanê pişik kêşanê li destpêka salanî ye. Vê delîvê ji destê xwe neke qesda kompanya Amsterdam bike. Kompanya Aras Aras bo çêkirina hemî cûrên kewanterên metbexan, jûrên nivistinê bo biçîk û mezinan yên îtalî û tirkî bi şêweyekê profîşnal. Bo çêkirina hemî. Pencer û dergehên darî û plastîkî. Bi baştirîn reng û qebare, bi şêweyê darî û plastîkî. Dergehên me dijî sermayê û germê ne. Em berhevîn dergehên darî û plastîkî dirust dikeyn bi şêweyekê serdemane. Her li Aras firotina mekîneyên Tirkiyê hene. Kargeha me dihête birêvebirin bi destê karmendên şareza û bispor di vî barî de. Kompaniya Aras Duhok KRO beramber Nexweşxana Şîlan bo peywendîkirinê 0750 445 77 11 0750 424 62 60 0707 445 77 11. Kompaniya Aras. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Temamiya êvara Badînan e. Berê em pirsiyarê ji mamostayê bikin me peywendiyek heye dê wergirin û vegerîne ve pirsiyarên xwe. Elo êvar baş. Êvar baş mamosta selam. Serçavên min fermo. Bixêr Seyda Keno. Memnûnê te me mamosta. Zor zor spas memnûnê te me fermo. Min misyara ku biçîko jî heye. Ev awarê tadîna Kurdistanê taban yê Sûriyê û ev ê daxilê Iraqê ev alema hemî Kurdistanê cemiyayê. Belê. Erê evê horîkariyê û xidankirinawa û parey û çadira û mesarîfê to hikûmeta eqlîmî dide û munezamat didenê. Belê. Heke pîriya me vebin em dê çîne çîne neyê. Vêca ke munezamat horîkariyê bike ev hisêbek hatiye. Û em gelek bikeyne bo borekî giran semirê dixwe em bêjine alemê qeyrona ku mezin a semirê dime yo vo vo ewê diyo. Belê. Vo awaro. Erê em jî deynê wan hikûmet bidenê xelk horîkariyê diketin an em jî bi xwe pê diçîn. Ez dixwazim Seydoyê te. Zor zor spas memnûnê cenabê te. Mamosta berî em pisyara mamosta Selamî bersiv deyn. Em dihîne ser pisyara ku me ji cenabê te kirî berî navbirê ku me behsê hindê kir. Baştir nebû em jî wekî wan welata ewên ku cenabê te navên wan a înay ku ev kese wextê li kempê derdkevîtin heqîqet Hindek merca derkevît yanî tu bizanî kî veçû, bo çî dê çît, çend wextî dê texîr bîtin, dê çi ketin wextê çît û yanî wisa bi rêk û pêkî bît. Ne hema derê kempê bête vekirin her xelkekî viya bi derkevît, çi bike dirist e, ne şert e hema biçît ne hê te ve jî ev e. Rast e. Ev xwe her tiştekî hebîtin, başiyê xwe yê teyn, xirabiyê xwe yê teyn. Seranserê cîhanê her kempeke bête danan sinûrek bû tête destnîşankirin. Vêca çi sinûr bête wek siyac yan jî Bi kîlometre bo bête destnîşankirin hudûdê wî tête berniyazkirin li layê penaberî ve. Nisbetî kampa Dumîs min gotî cihaziyeke taybet heye me hesêb kiye wekî xelkê Duhokê çimku kurdê me yê Rojava bû û ber nebûna delîvêtkarî li bîdayetê de destî dan hate dan çin hindek der hindek ciha kar bikin wekî met'ema wekî findeqa Amiliyê bikin do wez'ê wê yê eger bêjin yê rojane birêve biçîtin. Boşa wê çende ku mîne di sinûrê xwe de bo mewzuê emnî gelek wê boş e. Bes bo mewzuê iqtisadî û û delîvêt karî piçeka lawaz e. Xelkê Dihûkê cenabê te behsê hindê kir ku delîva karî bi wana peyda bîtin. Delîva karî bo hindeka peyda bû. Bes xelkê Dihûkê gazinde li hewe nekir ku delîva karî li xelkî hate wergirtin. Baş e xelk dergehê kê biqutît? Meqûl e li vêrê xudanê karî bît ev rû ke ew penaber bibîte erdekê ku hindek hatine vêrê kar bikin. Rast e. Her tiştekî hebîtin min pêş wext gotî. Başî xwe ye xirabiya xwe ye hey. Xirabiya ser menteqê delvêtkarî kêm bûyne. Bes her çende horîkarî bo ji lê rêxrawayê tune nekirin ku dabînkirina horîkarî bo xelkê menteqê jî her wisa. Dê bêjin rêxrawa IOM salane hidûdê 360 meşrû bo têne dabînkirin bo xelkê menteqê li gel awara. Ew jî bi vê horîkariyê bo xwe delîvêtkarî dibînin. Ew jî her çende rizq destê Xwedê ye û mof neşê tesîrê li ser biketin. Bes tesîro lê kirî. Rêja eger dibêjin yo bêkariyê 10 bûye nû ke bûye 20, 20 sedê. Bes her çende meyna xelkê me an jî penaberekî an jî anawarekî xweşbextane ve seredîye ku boş gel hatiye kirin û ya birêve çît elhamdulillah. Zor baş e. Em dê mamosta Selamî pisyarek kir behsê hindê kir aya hikûmeta Herêma Kurdistanê van kesa birêve dibet û karê we diket yan hikûmeta Iraqê yan jî me rêkxiraw hene wekî ku cenabê te navê çend rêkxirawa îna Kî xwedankirin û berpirsiyaretiya van mirova bi stoyê xwe vedigirîtin? Bara pitir. Bahra pitir horî karî têne kirin ji layê Rêxrawê Nîvdewletî ve û UN'ê ve. Wekî me amaje pê kirî li parêzgeha Dûkê tiştê herê baş parêzgeha Dûkê kirî çêkirina bordê mirovayetî û bi xwe ve girtî ev daîrê di me'enî nisbetî kehreb û av û siha û koç û koçberan Bi xwe ve girtine bi serederiyê gelva û penabera bikin bi hemahengî li gel rêxrawên nîvdewletî û yê UN-ê. Li sala heta sala 2013 heta 11 rêxrawên nîvdewletî me hebûyne. Ji xweşbextane ve nûke li parêzgeha Dûkê zêdetir 60 rêxrawên nîvdewletî hatîne û kar lê dikin. Ev e delîvêtkarî zêde kirin bo nisbetê xelkê menteqê. Xwe danevêt bawername û xerîcê tadapê îngilîzî, muhendis in, Xericetî dere iqtisad eva xirekî nûke kar dikin nav munezama de her munezamek zêdetir 20 kesa teyin kirîne. Eva bo şêweye nisbetî ya diya û ev harîkariya ka çawa têne dabeşkirin di rêka bordê mirovetî de her yekî rolê wê têde diyar kirin nisbetî. Harîkarî Yani tu bêjî bargiraniya ku li ser Herêma Kurdistanê heyî tenê bîtin ew bîtin em bêjin rêk û pêkkirina va kempa û birêvebirina karê va û serperiştîkirina va va kempa bîtin. Harîkarî her çende tê dekin ji layê hikûmeta merkezî ve xwestan bo va pênc kempê niya wê hatine danan bo wergirtina awarê nîş li parêzgeha Mîsil ve harîkariyê dikin. Nûke li parêzgeha Dûkê Mektebek hatiye kirin çê vekirin navê mekteba kuçik û jiberan seref Bexda ve çendîn hawkarî têne dabeşkin şilayê ve meselen ew dabînkirina gazê bo kempan no kewab stayê xwe ve wegirtiye bes rêja hera zor ya harîkariya şilayê UNê vebûye û hikmeta Herêma Kurdistanê. Her pisyareka bête kirin li her rêveberekê gazindê li hindî diketin ku hikûmeta Iraqê dibîtin piştguh havêtinek hebîtin bo kertê wiyane bijîn ku şûlê ew diketin. Çena bête dibîjtin hikûmeta Iraqê nivîsîngeh jî vekiriye û harîkarî heye û heta gaz jî bo hindeka dabîn kirine. Pisyar ew e hewe çawa wekû rêveberî peywendî digel hikûmeta Iraqê hene yan cihetê di meniyên hikûmeta Iraqê taybet bi wa kesa ewên ku li bajêr û bajêrkên Iraqî Qesta sinûrê Herêma Kurdistanê û taybet bajarê Duhokê kirî. Li her çende mekteba Koç û Koçberan seref Bexda ve li bin sîbera Rêveberiya Koç û Koçberan şûl ketin hemahengî li gel Bordê Mirovetî li parêzgeha Duhokê. Her tiştekî tête kirin wekî berî nûke min gotî rol û erkê her cihetekî têne diyarkirin. Zor rêxrawê teyên ser kertê sehê şûl diketin yê dîtir ser kertê meselen dabînkirina avê û kehrebê an jî sotemeniyê. Her yekî taybetmendiya xwe ya her yekî jî dîf mîzaniya xwe û erkê xwe tête diyarkirin. Ev tişte tête tewcîhkirin ji layê Bordê Mirovetî li parêzgeha Duhokê. Her yekî rolê wî bû tête diyarkirin ku di ça serederiyê li gel ketin. Bes bi şêwekê giştî bargiraniya zor her dikevîte ser milê me wek hikûmet, hikûmeta Herêma Kurdistanê jî û parêzgeha Duhokê bin sîbera parêzgarê Duhokê. Ku dabînkirina erdî ne tiştekî wisa bi sinahî ye. Ekîd. Rastkirina erdî ne hunda bi sinahî ye. Dabînkirina avê bo wê xelkê xirekê ne wa bi sinahî ye. Dabînkirina kehrebê ew jî ke rêja wê 16 sedê nû ke tesîl kehreba me bûye nisbetî dabînkirina sobotemeniyê bo wa muwelîda û mihetet kehrebê ku ewa menteqa textiyekan ev 18 kempêt awara û her çar kempêt penabera. Her çend ev pêncê dijî li bin bin çêkirinê ve û hatine akincîkirin li kampa Zêlkan Berdereş. Bargiriyên hero zor bo hikûmet Herêma Kurdistanê ye û parêzgeha Duhokê. Zor baş e. Em dê vê peywendiyê wergirîn vegerine ve timamî. Kak Elî êvar baş. Serê min Xwedê te razî bit. Elo êvar baş kak Elî. Ez cewabnamê van li te dikim. Zor zor spas. Xwedê te razî be rehmet lê be. Zor spas. Hema pirsyar heye. Kerem ke ser çavên min. Bira em ev kerta zîrek a hey ev nivîsgeha wa li Duhokê eva ser Bexda ve. Belê. Eva esbûeke 15 roj e. Hindî em diçin xeletî me di bîtaqê de heye. Hindî em diçin bêjin wele nehatine, nehatine, nehatine. Em dizanin çi sohbeta wî çi. Belê karta zîrek bêjtin me heye. Belê mamoste te pisyarek lêne. Zor zor spas. Zor zor spas. Zor zor spas. Belê mamoste. Belê. Sebaret karta zîrek. Her kesekê tê dihête sinûrê parêzgeha Duhokê seredaname dê viya biketin navî bête tomarkirin. Em jî bi dewrê xwe em vê formê tewcîh dikin bo mumethiliya Bexda eger bêjin bi erebî. Nûneratiya Bexda. Tête rewanekirin bo wana ew kartekê bo derê dixin û kodekî dane ser. Tewcîh Bexda dikin do eger bên harîkariya milyonî bît an harîkariya 250 hezarî bît yan jî rewakirina ratibê wî meselen yek ji wan mewazifê sehê ye yek ji mewazifê wa ji terbiye ye ku pare bo bête mezaxtin û bête di wê karta zîrek de. Ev karta zîrek bargiraniyeka zor ya li ser hey wek hikûmeta Iraqê neşitin wecba Mesela 50,000 kesa an 100,000 kesa êk wecbe berdet. Wecba wecbe têne berdan. Madem karte hebûye û kod hatiye danan bûyî dê parê wî hête tehwîl kirin. Ew şêt seredanê daîre me keteke gaz de hebîtin. Em gazina wî rewaneyî nînertiya koç û koçberan Bexda biketin. Yan jî şêtin seredana wîbsaydê biketin. Nav her çend mangane têne ewlîkirin, têne dariştin. Berî du roja lîstekanî jî tê dariştin. Ez hez dikim paşikê Kak Elî bila çî bi sehketê ku navî nav de yan ne. Zor baş. Mamosta em dihîne ve ser babetê xwe. Ev kese em bêjîn derkeftin kempê, derkeftin ser ber her egerekî bîtin û rêk bihata dan. Çend fere li ser. Layanên em bêjîn emnî yan em bêjîn rêveberiya hewa û heta dawiyê yên Duhokê bi giştî dîv çûneka va kesa hebît ka ev kese çûne kîrê, çi kar kir, çi şol dikene li wêrê, çawa çin, gelkê kar dikin, kengî dê eve vegerîte ve. Dîv çûnek tiştekî hosa heye yan her êkê spêdê derkeft bi xwe karek dît normala û hêvarî hate ve kesê nezanî kî ve çû. Belê. Ev kesek kincî bû li kampa Domîs êk Karteya bo hatiye danan. Ji bilî wê kempên di jî meselen. Kempê dî. Em dê behsî kempa Domîs êk û dû keyn. Paşî dê behsî evê penabera paşî behsî kempê dî keyn. Ev kempê penabera meselen kempa Domîs êk baro pitir ev piçekî azad e çimku yê kevn e. Forma û datayê wî xirekê li dev me heyn. Wextê bi xwe delîveka karî dibînîtin Seredana senterê me diketin li bordê mirovetî li kampa Domîz dê bêtin min divêtin çim şûl kem filan saetê heta filan saetê cihê min ê karî li filan cihî ye. Dîv karta xwe yê azad e biçît û bihête ve. Dîv şûlê xwe. Bes eger yekî karte nebîtin lazim bi xwe kartê çêketin û û hemahengî li gel Bes gelek pale ne mamoste yanî çi şûlê wisa yê tesbît nîne ku dê hemî rojê tête fêrê meselen ser tiraşxanê kar ket. Pale ne hatiye meydankê Ne şert e neçîte çi şûla heyvekê jî bêt neçîte çi şûla. Şima tu tiştekî herê giring em dê dê omoje pê keyn. Her hemî penaber nehatîne ew kincî kîn li kampê de. An hemî aware nehatîne ew kincî kirin li daxilî kampa de. Me du me du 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 eger bên şerîheyê teyn. Me bênê kamp û nan kamp. Me 18 kampê teyn dîf şiyanê hikûmeta Herêma Kurdistanê û dîf şiyanê rêxirawa nîv dewletê û UNê hatine ew kincî kirin. Hindekî şo hêşta yê heykela ve. Hindekî tîcara ve. Evê xidan şehade û bawername kar dikin meselen li dev dixtorekî, dixtore dev dixtorekî kar diketin, muhendise li şerîkekê şûl diketin. Evo bi xwe delîvê karî dîtî û şêtin îcara xwe bidetin. An hindekî ji wan nêzîkî komelgeha feydiyê, hindek şiqe girtîne tê de kincî bûyîne 100 dolar 200 dolar her yekî şiniya şiyanê wî. Her çende holîkarî wa jî tê de kirin. Zor rêxrawê tên mesela rêxrawa UNHCR gel rêxrawa Acted hemangî gel bordê mirovetî dabeşkirina holîkariya meselen 300 dolarî 200 dolarî an jî dabeşkirina holîkariya 300 dolarî bo dermana tê de ew dî kirin. Ev kesê wisa bo pitaqe tê de çêkirin şêt biçîtin. Bes dimîn te wêrê evê nî têtin heta prosesa wî de kamil bîtin forma wî ji layê rêxrawa UNHCR tê de çêkirin û tê de rewanekirin bo rêveberiya koç û koçbera û îqamê Ew neşitin derkevîtin yanî bi azad. Bes ev hingî forma heyî û û şûlê tu yê diriz bin eger bên bi şêwekê fermî ew şêtin derkevîtin li dîv sîstemê kampê û kampa Domîz du. Vê gavê ev e 22 sê roj e prosa rizgarkirinê yan em bêjin kontrolkirina Mîsil dest pê kiriye. Bîtin tête gotin ku dê rêjeyeka zora Awara, qesta em bijîn bajêrê Dihokê ken heqîqet bi taybet bajêrê me, bajêrê Dihokê. Hewe wekû rêveberî hîn pêşbîniya çi dikin? Dê çend xelk hên? Çawa cih bo vî van kesa hatîne danan? Belê. Li pêş wext berî ew eger bêjin operasyona rizgirkirina Mîsil dest pê biketin, pêşwext eger bêjin danana sînaryoyekê hate danan ji layê parêzgarê Dihokê ve bordê mirovayetî. Ku ça di seredeyê germayê te kirin ger rêxirawa UNHCR û UNAMI. Sînaryoyek hate danan ku ji rêja 500 hezara heta milyon kesa aware bîtin. Li dê vê planê hate danan çêkirina pênc kampa. Li devera Şêxan, devera Bedereş, devera Rebîa ev ev cih hate destnîşankirin. Û kamp li bin çêkirinê ve ne. Noke eger dibêjin kampa Zêlkan bi ser ev devera Berdereş ve ya kamil bûy û heta noke 2000 û zêdetir 2000 kesan hatine akincîkirin. Eger amaje bikin Hesen Şam zor kes hatine akincîkirin ew bi ser ev Erbîlê ve an jî kampa Xazir bi ser ev Erbîlê ve. Pênc kamp li layê Duhokê ve hatine destnîşankirin û du kamp li layê Erbîlê ve jî hatine destnîşankirin bin desthilata parêzgeha Hewlêrê ve. Bes her yanî rêja zor li Duhokê bûne. Bele. Ew jî her vegerî te ve ku sinûr em nêzîktirîn sinûrîn bo. Yani li dîf çi hatiye danan, dîf sinûra hatiye danan. Ke Duhok nêzîktirîn bajêr e bo devera mîsal ew menteqê nêzîkî wan mesela Berdereşe, Şêxane, Okrê an jî li menteqê Rexêz û Morwaya hatine destnîşankirin çimku hat nawa. Û rewaneke nawa bo deverê dîr teklîfe ye li ser rêxirawa û li ser hikmeta me. Her çend e rêxirawa UNHCR û rêxirawa OIM harîkar in ser vê prosesê, du kem jî bi layê xwe ve wergirtîne. Ev e çend rojeke dest pê kiriye ku kampa Zêlkan a kincî kirîne jî xîbet bo hatine danan û îdare bo hatiye danan destnîşankirin ji layê Bordê Mirovayetî ve. Û têne ew kincî kirin û ke Rêxirawa Barzanî bo dabînkirina xwarinê dikete, Rêxirawa Acted an Save Children dabînkirina kelûpelên nav malê bo peyda kirîne û li dîv prosesê ye. Eger bêjin rêja û kincîbûnê li wê kempê heta hezar xêzanan an hezar xîbetan e. Eger tijî bû pişîngê li her devereke dî me li vêrê hene li Hesen Şam e. Nêrgizlî ye ew jî eger bêj wîzareta Bexda ve hatiye alîkirin bes bin çêkirinê ve ku ew jî Nêrgizlî ye zor û mezin e heta 3000 xîbet dêne dabînkirin bo. Belê. Hîn çaverê dikin ku ev hizra ku hatiye kirin ji wê pitir xelik bêtin. Her her berî tiştekî wisa bête kirin wekî min amaje kir pê sînaryo bû têne danan. Sînaryo hatiye danan ji layê parêzgeha Dûkê ve ger rêxrawên UNê ve pêşbînî kiriye ji 500 hezar heta milyon kesa ye. Heger ji wê zêdetir hat me çi sînaryoyeka dî heye? Bele sînaryo. Dê wekî berê kevne di nava xelkî de û li kavla gerin û Ser cada bin yan hindek tiştê dî bedîlek heye. Bedîl. Bedîlê wê çi ye? Eger bên transit camp in. Eger bêjin kampê wextî ne. Bes dê cih bihête rastkirin yanî çi siyac û îdare û tişt wasa nabin. Bête haletê tawar an emergency e bele e. Dê bo xîbe têne dabîn kirin heta cih bo têne diristkirin. Ew heta nû kesê cih jî hatine destnîşankirin. Eger ew wê jimara zêdetir hatin dê çine wî eger bên plan bî bo dabînkirina wa ciha. Dîma yek pisyar ji cenabê te bikem. Berawirdiya kempên ku ev rûkel bajêrê Dihûkê heyî gel wan kempên ku li welatên biyanî heyî, welatên cîran û heta dawiyê. Cenabê te çawa dibînîtin? Em çi ji wan re kêmtir în yan em çi ji welatên dî baştir în? Ji hemî royekê ve. Ez daymen tewecuha min barê mirovayetî ye. Nisbetî parêzgeha Dûkê an Herêmê Kurdistanê Me fersehkê çovekê mirovayetî û însaniyetî. Wekî xelkê me û baştir. Bele. Dê dê bo mîsal bêjîn welatê Norwîc ku zengîntirîn dewleteke Ewropî ye serederî hosa nekiriye li gel kawdana. Yanî dê bêjîn 2013 heta nûke rêja hera zor ji milyon kes heta milyon û nîv penaber û aware hatine Herêma Kurdistanê Bin sîbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serok Barzanî kesê ew moja pendê neke ku serederî li gel hatiye kirin. Her çenda kêmasî dê hebin. Bes wek hikûmetek wekî Norwêj neşiya vî tiştî biketin. Em bêjin mesela wek hikûmeta Almanya neşiya wisa îstîaba biketin. Ev e ji zivrî te ve xem yanî xema serkirdê me û û hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê taybetmend parêzgeha Duhokê ku serederiya hera zor a baş kiriye li gel vî kawdanî. Kebabetê însanetî em bên cewaziya me li gel wa em mirovatî pê tu me çav sehkiriye. Me ne sehkiriye vî wazî ku ev xelkê me ne. Me ne sehkiriye ku ev he babetekê babetekê qanûniye an jî biyaniye me hin sehkiriye. Me sehkiriye babetekê însaniyê behd. Çimku eger ew ev kese an ev rêje û sazor çi bo dewleta ku Norwêj min bo were do alûz bin pê ve an jî Elmanya. Mamosta Nizar zor zor sipas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Memnûn zor zor sipas. Belê bînerên hêja û xweştî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûke û bernamê hewa yê vara badînan hêvî dikem em şevên pîçek xizmeta hewa me kirbîtin heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernameyê ji çavdêriya xwedayê mezin de bin mala we ava.